Bi xwedê bê uşerê em ji xwe re dikin pê dişixulin. Serê birxana bûyî bi dolara dolarek du doy sê heseb. Fêda wê yanî. Fêda wê eva ya. Baş ka wer em herin nav van berxa ma em ê nêzîkî van berxa bibin destpêkê. Niha em behsa van berxên li vê dekê bikin bi taybet. Rewşa wan çawa ye? Meselen îsal û par em hingî Par par heqê vana teqrîben du milyon û 200 300 hezar bû. Belkî bêtir jî. Û îsal heqê wan teqrîben xwe bigîne milyonkê baş e. Û ên buhayê û giş kirrîn yanî elfê wan buhayê û sal zuhayî hat. Te'del xwediyê pestê û li muzari'e bi şekil am gişî hatiye. Erê. Baş. Ferqa par çawa yî? Par çawa bû? Par bê û şer çêtir bû. Buha bû, çêre hebû, pirêze hebûn, kesî êm nedikir. Bê û şer bêtir hebû. Hereka wî bêtir hebû. Ê meselen berxê rebit kîlwa wî baş diçû yanî li Iraqê baş diçû. Îsal sist e. Ana em ber payîzî dirin. Hereke piçkî baş nebûyî. Hereka berxamê baş e. Miya xweşik tê firotin baş e. Ew ew çi meselê wan meselen a mê ji a nêr baştir be? A nê a mê meselen ku dikeve hikmê payîzî de emela wan çêdibe. Me payîz xêrek bikeve baran bê emela wan çêdibe. Hereka wê piçkî baş bûye. Ew ê nêr ticarî ye. Ew ji wilo piçkî sist e herekayê ana.